سروکومار تونس قیس سعید که darbeya siyasî kir li mehkemeyên bilind jî darbeyê kir ji teref Saîd ve hat îfadekirin ku ji ber ku hereketa Nahdayê û qelbê Tunusê pere ji dervê welat wek fonê stendiye di derheqê van partiyana de lêpirsîn hatiye destpêkirin. Serokkomarê Tunusê darbeya duyemîn kir. Partiyên ku jêra muxalefetê dikin tasfiye dike. Derheqê Partiya Hereketa Nahda û qelbê Tunusê û komela jiyana Tunusê de lêpirsîn hat destpêkirin. Ji ber ku qaşo van partî û komelan ji dervê welê wek pere fon stendinin. Qays piştî darbeyê xwe sersavcî îlan kir. Bi vê awayê muxalîfên xwe bi mahkemeyan ditirsîne û van partiyan tesviye dike. Gelo armanca vêyekê qanûnşî û meşîşî têxine hepsê yana. Malperek internetê dume îfşa kiribû ku wê li Tunusê darbe bêkirin û Serokê Meclîsê Raşîd Qanûşî û Serokwezîr Hîşam El Meşîşî bêgirtin. Lê piştî darbeya 25 Tirmeyê her du kejî nehatin girtin. Anha tê xwestin vê planên li ser mahkemeyan têxine rawacê û bêgirtin. Hinek kesên payê bilind jî wezîfeyê hatin girtin. Selahiyatên meclîsê hatin sekinandin. Dest lê nedayîna parlamenteran hatin rakirin. Saîd herwa eşkere kir Serokwezîr, Wezîrê Parastin û Edaletê jî wezîfeyê hatinin girtin. Li gor qerarê nû müdirên dîvana Serokwezîriyê, sekreterê giştiya hikûmetê, şêwirmendên Serokwezîr jî wezîfeyê hatin girtin. Herwa heş şêwirmendên Serokwezîr û heş wezîfedar di dîwanê de dixebitin û müdirên giştiya televizyona dewletê Lesat Dahîşî jî wezîfeyê girt.